Ta damakenezik reje azarokin go karin peşe sazi u karindin di bazaran da dikirin le herî ma cezîrê nezêde bû. Zarokên go ji dibistanan derketin û kar dikin tenê ji bo fêrkirina kar bû. Di dema dawî de diyardeya bikaranîna zarokan li cezîrê ber bi zêde bûneke mezin ve diçe, ew jî ji ber sedemên aborî û civakiya. Piştî go biryar ji desteya fêrkirina ya rêveberiya xweserî hate derxistin, go xwendin di dibistanên seretayî de bi zimanê kurdî be, gelek malbatan zarokê xweşî dibistanan derxistin û berê wan dane kar. Rêzan Yûsuf, yek ji zarokên go bi temenê xwe 11 saliya, di kargeheke sazkirina tirimbêlan de kar dike. Rêzan li gel Orientnet li barê rewşa xwe axivî û got, ji ber go malbata min dixwest, go pêşe rojek ji min re bêta misogirkirin berê min dane kar. Roja min 500 lêreyên Sûrîna, ez dixwazim ez alîkariya malbata xwe bikim. Tevî nazikbûna tiliyên wan, zarokên bi temen biçûk, karê herî giran dikin. Tenê dago pêşe rojekê ji xwe re mizoger bikin û wisaya rewşa serbest qasim. Ew jî mîna gelek hevalên xwe yê zarok e, go ji dibistanê derketiye û niha dikarî hesinkariyê de dixebite. Serbest bi temenê xwe 12 sal ye û ji Orientnet re wiha axivî. Min dixwest go ez ji dibistanê dernekevim, lê şert û marcên jiyanê yên dijwar min neçar hişt go ez jî kar bikim. Da ez karîbim alîkariya birayê xwe di peydakirina peydeviyên jiyanê de bikim. Serbest wiha dom kir, ez rojê nêzî 8 demijmêran kar dikim. Rojaneya wî 705 lêreyên Sûrîya û alîkariya malbata xwe dike. Eger go çare ji belavkirina vê derdeyê re neêdîtin, bêguman dê encamên neyînî li pêşe roja gelek zarokan û wisa ya civakê bihêle. Encamên herî xirab go dê nifşekî nezan û nexwendevan jî were.